Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel, dem baş îro 11 Tebaxê 2025 Duşem, li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Li Emerîkê Banga Aştî û Civaka Demokratîk hat nîqaşkirin. Li Elmanya bajarê Emerîk di çarçoveya Pêngava Aştî û Civaka Demokratîk de bi pêşengiya Navenda Civaka Kurd a Demokratîk yên Duisburg û Emerîkê civîna gel hat lidarxistin. Civîna gel li salona Navenda Civaka Kurd a Demokratîk hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê Hevseroka KCDK'ê Zubeyde Zumrî axivî û got, Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo hêviyê dide gelan û modeleke civakî ku nasname û baweriyên cuda bikaribin bi hev re bijîn. Zubeyde Zumrût diyar kir ku li dijî şer, xizanî û sîstemên yekparêz û asîmîlasyonê yekane riya rizgariyê paradîgmaya Rêber Apo ye. Paradîgmaya Rêber Apo edaleta civakî û aştiyê esas digire. Civîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Hevserokê Meclîsa Gel a Mexmûrê Ehmed Şehbaz diyar kir ku bi tu şêwazan li hemberî êrişên dewleta Tirk û Iraqê serî natewînin û got, Em gelek kêfxweş bûn ku ji aliyê Birêz Karayîlan ve banga parastinê ji bo Mexmûrê hatiye kirin. Yê me em wekî xelkê Mexmûr meseleyekî me û dewleta Tirk ya înkarkirina li ser civaka Kurd ya înkarkirina ser miletê Kurd ya înkarkirina ser zimanê gelê Kurd wek Kurd heyîna win nedîtî bi hemberî wê em tekoşînekê em didîn em bi hemberî wê jî wek kîtle û Mexmûr xelkê Mexmûr bi fikr û ramanê Rêbertî û bi îdeolojiya Rêber Apo em 20 salana wek xelkê Mexmûr bi axa Iraqê de jiyan dikîn. Lê em wek xelkê Mexmûr xaka Iraqê de jiyan dikîn tu şêwazan me li hemberî qanûnên wan yan jî li hemberî axa wan bêrêzî nekirine. Lê em wek xelkê Mexmûr tu car jî me li hemberî zordariyê, li hemberî zulmiyê me serî netewandiye em natewênîn. Piştî birêz Qereyilan ev daxuyanî dayî ku heger hikûmeta Iraqê bi tehdîtwarî, heger hikûmeta Iraqê bi şêwazekê bi eskerî li ser xelkê me de bêt, elbete em mecbûrî mecbûrî hatina dîsa baregehên ku şerê DAIŞ'ê de bi dest girtî bêt wan baregeha derûnitin. Ser diyaloga hêzên gerîla yê ku ji vê derê çûne li ser ev xelk teslîmî parastina Iraqê kir lê ne feqet bi parastinekê eskerî, bi parastinekê şiddet, bi parastinekê derdorî wî sîmkirin, bi parastinekê deriyekê lê vekirin ez bixwazim tu biçî, ez nexwazim tu neçî. Îro birêz Qereyilan ev gotin bikitin ku boy parastina xelkê Mexmûr. Elbete em bê şanazîn, em pê keyfxweş în, her bangawazîkî gerîleyên me ji boy me rastî cihê keyfxweşî û şanazî û piştgiriya xwe em her tim ji boy felsefa Rêber Apo didîn. Em dixwazîn bi dewletê re bi saziyên bi sivîl, bi saziyên dewletê yên ku yên ku ji boy xelkê sivîl em dixwazîn wan re hereket bikîn. Ne her tim şandeyên şandeyên muxabiratê, şandeyên eskerî bi şandeyên ordiyê li ser xelkê me zext çêbike, li ser xelkê me bandorekê psîkolojîk çêbike. Ekîn Wan di salvegera dehan ya şehîdkirinê de li ser gora wê hat bîranîn. Gerîlaya Yeja Starê Kevser El Türk Ekîn Wan di dehê Tebaxa 2015 an de li navçeya Mûş Gimgimê di şerê li dijî hêzên dagirker de şehîd bûbû bi bedena wê hatibû teşhîrkirin. Şehîd Ekîn Wan di sala dehemîn ya şehîdkirina wê de bi pêşengiya Mebye Derê li ser gora wê ya li goristana Karşiyaka ya Wanê merasîma bîranînê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê parlamenterê dem Partiyê Gulderen Varli di şexsê Ekîn Wan de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anî û got, Pergala mêr û dewlet teşhîr bûye. Tekoşîna Ekîn Wan riya me ronî dike û em ê teqez bi ser bikevin. Bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Eger gel vê desthilatê ceza neke wê rewş xerabtir bibe. Nêzî deh meh in hilbijartina Parlamentoya Herêma Kurdistanê hatiye lidarxistin. Lê ji ber nakokiya di navbera YNK û PDK'ê de kabîneya nû nehatiye avakirin. Derbarê mijarê de çalakvanên civaka sivîl yên bajarokê Qeladizê ji ajansan re axivîn. Çalakvan Azad Ehmed wiha dibêje, Niha tiştek bi navê hikûmeta herêmê nemaye. Tenê bazirgan in û bazirganiyê bi mafê xelkê dikin. Bi zanebûn xelkê herêmê fêrî mûçeyên demsalî kirine. Ev hikûmet dixwaze her tim xelk hêjar be. Gel ji bo kompanyayê xwe kirine mertal û dixwazin bazirganiya di destê wan de ji bo neviyê wan jî bimînin. Hikûmeta niha bêwefa ye. Divê êdî gel vê qebûl neke. Divê êdî gel vê desthilatê ceza bike. Eger wisa nebe wê rewşa me hê xirabtir bibe. Eger ev her du malbat neyên sekinandin wê gel bi erzanî bifiroşin. Muhammed Resûl jî nêrînên xwe wiha anîn ziman, Welatî bûne qurbanê pêşbaziya di navbera hikûmeta Herêm û Iraqê de. Hikûmeta Iraqê ji bo mûçe bişîne niyeta xwe ragihandiye. Lê hikûmeta Herêmê heya niha jî li gorî lihevkirinê tevnegeriyaye. Em nizanin ji bo çi hikûmeta Herêmê ji bo çi ew xwest dixwaze xelk birçî bimîne. Niha bazar gelekî sist e, kar û jiyan nemaye. Muhammed herî dawî jî got, Pêwîst e hikûmet ji bo xelkê kar bike, xelk tenê xizmetê dixwaze. Urdun wê ji bo nîqaşkirina piştgiriya ji bo Sûriyê civîneke Sûriyê-Emerîkî li dar dixe. Wezareta Karê Derve ya Urdunê ragihand ku Urdun wê roja Sêşemê bi Sûriye û Amerîkayê re civîneke hevbeş li dar bixe. Ajansa AFP'ê jî daxuyaniya Wezareta Urdunê parve kir û got, Di civînê de wê Wezîrê Urdunê Eymen El Sefedî, hempîşeyê wî yê Sûriyê Esad El Şîbanî û nûnerê taybet yê Amerîka Tom Barak beşdar bibin. Wê di civînê de rewşa li Sûriyê û rêbazên piştgiriya pêvajoya nû, avakirina Sûriyê li ser bingehên ku ewlehî, aramî û serweriya wê garantî dikin, pêkanîna daxwazên gel û parastina mafên hemû Sûriyeyan nîqaş bikin. Ev civîn berdewama civîna li Umanê ya di nozdehê Tîrmehê de ye. Krîza mirovî ya li Swêdyayê aloztir dibe. Rêvebirê Giştî yê Swêdyayê Muafeq Ebdulbaqî derbarê krîza mirovî ya Swêdyayê de agahî dane raya giştî. Ebdulbaqî wiha dibêje, Piştî wêrankirina gundan şêniyên wan gundan jî koçber bûn û hatin bajêr. Êdî li pêşiya firinê û dikanan dora mirovan dirêj bûne. Alîkariya ku tê ji aliyê hêzên desthilatdariya demkî ya Şamê ve sîstematîk têne astengkirin. Alîkariya ku tê jî têra rojekê yan jî du rojan nake. Dorpêça li ser bajêr, li ser ewlayiya xwarina li bajêr gefak mezin e. Em bang li rêxistinên navneteweyî û aliyên têkildar dikin ku destwerdanê bikin. Şêniyê bi navê Îbtîsam El Sefedî jî wiha dibêje, Desthilatdariya demkî ya Şamê ji berdêla alîkariyê bike, alîkariya ku tê jî asteng dike. Gel bi birçîbûnê re rûbirû ye. Endezyar û çalakvanê siyasî Musenna El Hînawî jî got, 25 roj in Swêda dorpêç kiriye. 32 gund bûne kavil, 12 gund bi temamî hatine valakirin. Zêdetirî 150,000 kes koçber bûne û li dora bajarê Swêdyayê li mercên trajîk de dijîn. Desthilatdariya demkî ya Şamê jî gelê xwe dikuje. Mixabin heyva sor jî bi desthilatdariya demkî ya Şamê re bûye yek û gelê Swêdyayê bi mirina komî re rûbirû hiştiye. Em dixwazin korîdora bi Urdunê û Rojava ve were vekirin û alîkarî bi riya balafiran jî bê kirin. Li Reqqayê li dijî tundiya li ser jinan kampanya hat destpêkirin. Meclîsa Kombûna Jinan a Zenûbya ya Kantona Reqqayê kampanyaya bi rêxistinkirina jinan da destpêkirin. Kampanya bi daxuyaniyekê hate ragihandin. Daxuyanî bi beşdarbûna hejmarek çalakvanên jin hat xwendin. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Pêwîst e jin piştgiriya wan were kirin da ku karibin li dijî hemû cûreyên binpêkirina parastina xwe misoger bikin. Di dawiya daxuyaniyê de bang li jinan hate kirin ku tev li kampanyaya wan bibin û rola xwe di pêkanîna guhertinên demokratîk ên rastîn de pêk bînin. Kampanya dê mehekê bidome û di vê mehê de dê li bajarê Reqa û bajarokên girêdayîn wê çalakiyên cuda bên lidarxistin. Îsraîl dê 430,000 leşkerên cîhgir seferber bike. Hikûmeta Îsraîlê dê ji bo îxtimala zêdebûna şerê li Xezayê heya mijdara 2025 an seferberkirina 430,000 leşkerên cîhgir a ji aliyê Wezîrê Parastinê ve erê bike. Şêwirmendê hiqûqî yê hikûmetê Galî Baharav Miara got, Ev biryar bûyerên cidî, zehmetiyên civakî û hiqûqî bi xwe re tîne. û destnîşan kir ku barê leşkeran nêzî salekî û nîvê her diçe zêdetir dibe. Artêşa Îsraîlê ji bo ceribandina amadekariyên li dijî bûyereke ji nişka ve û berfireh, tetbîqateke surprîz a ku gelek senaryoyên herêmê di nav xwe de digire da destpêkirin. Wezîrê Parastinê yê Amerîka vîdeoyek li ser dijberiya mafê jinê belav kir. Wezîrê Parastinê yê Amerîka Pete Hegseth vîdeoya li ser dijberiya mafê jinan li ser medya civakî belav kir û dibêje divê mafê dengdanê nedin jinan. CNN'ê nûçeyek li ser vîdeoya wezîrê Amerîkî weşand û dibêje Doug Wilson yek ji cemaata dêrên reformî yên evanjelîk e û dibêje divê mafê dengdanê nedin jinan. Wilson dibêje armanca wan ew e ku Amerîka bikin dewleteke xiristiyan û vê modelê li seranserê cîhanê belav bikin. Rahîbe Tombey Sumter jî pergala dengê malbatê diparêze û pêşniyar dike ku dengekî malbatê yê yekane ji aliyê serokê malbatê yê mêr ve bi şêwîrdariya malbatê bê dayîn. Endamekî din yê CREC Jardel Longshore jî dibêje, Ez li aliyê rakirina tevahî mafê dengdanê yê jina me. CNN dibêje Wezîr Pete Hegseth berê jî piştgirî dabû Wilson û li Pentengonê jî xizmeta duayên Xiristiyanî dabûn destpêkirin. Gudarin hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.